Ji her du ka hez dikim. Em lê bêtir ji diya xwe ji ber ku Ev nivîsê Rodî Hemêna û gelek spas. Ez Safê Siya me û ez jî gelekî hejwe dikim. Kêfa min ji hemû dewra re tê lê bêtir ya Siltanê me. Gelek spas lê ji hîn zanim ez ê çi bim wextê mezin bim, gor mezin bim ez ê qerarê dim. Ez jî gelekî ji we hez dikim û kêfa min jî gelekî tê ku ji va gotina xweş dibînim. Ich vermisse dich auch sehr dolle und ich hoffe du kommst bald zu uns. Ez gelekî dixwazim werim lê înşallah heta korona xilas bê ez ê werim. Ez gelekî hêj layfa nakim lê gelek dibêjine min derkeve layf û bavê min jî lê kêfa min ji layfa nayê. Gelek spas. Oo ji Kobanê. Gelek spas ji bo vê mesaja xweş. Ez dizanim erebî lê xalê min Samî ew ji min re tercumêne û ew gotine xalo Rodî Hemêna. Ez hej te nakim lawê. Te hej min bike ser çava, te hej min neke ser çava. Dîbo can, ez jî ji te dikim. Tu ku dê may? Were vêdê, ma ne termîna min û te heye îro. Xwedê ez nizanim navê qusandina pora min çi ye. Ez niha dersa çê dikim, îde ez ê we dîsa vegerim neçin. Vayê riyadiyat ez çê dikim, min vê niha çê kir, niha ez vê çê dikim û ne. I love you too Jiyan. Wanî şeş amê min in. Em sekin. A. Em ya bêtir ez jê dikim em dilo yê ji ber ku ez wî her car cim hevim. Xwedê emrê wê dirêj kê û ez jî hê ji we dikim û ez bi wa vîdyoa ji bo we çê dikim da kêfa we werê. Oo, Cezîra Botan. Ez jî gelekî hê ji we dikim. Ez ji Rojavayê Kurdistanê min ji Tirbespiyê lê ji Almanya çêbûme. Vielen Dank und wenn ich eure netten Kommentare sehe, freue ich mich sehr. Gelek spas, Xwedê emrê wê dirêj ke. Lê vîdeoyên min zarok gelekî hêjê dikin. Lê ez divê bêjim yanî vîdeoyên gotin ji bo mezinan e ne ji bo zaroka lê kêfa min tê kêfa zarok. Diyamê ma sibehê ve çi zimanê diştexlim? Kurdiya. Heta niha ez şanoger im, lê wextê mezin be ez ê belkî bime sînemagerî. Danke, danke, danke. Für deinen Sohn und für dich. Rengê ji jê dikim sor a, lê mixabin em tirsên ji rengê sor hûn zanin çima. Gelek pirsê wilo ji min re tên. Bes ez dimême şaş. Ez kurd im, gerek ez zanime kurdî. Oo Tirbespî ya min a. Ez du cara hatibûm, ez ê dîsa werim piştî korona. Ew fikra bavê min bû, ew dît ez yanî kêfa min gelekî ji heneka re tê, yanî bavê min got ez ê accounteke xwe ser YouTube çêkim, îdî min çêkir û îdî gelekî komentarê jî û like û li hatin yanî min vîdeoyê bêtir çêkir. Elê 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 elê. Ez jî gelekî ji Efrînê dikim û înşallah nîzîk Efrîn ji destê Kerdogan derkeve. Oh, so eine habe ich gebraucht. Schick mir deine Nummer, wenn ich etwas brauche, sage ich dir Bescheid. Nein, nein, Spaß, ich bin schon schlau genug, aber vielen Dank. Ji ber ku xwîna min şîrîn e. Em qisûra me efû kin ez nikaribim we hemû ka vegerim ji ber ku ez divê niha herim razim ji ber ku sibe em saet 8 em online dersê min hene û kêfan gelkî ji gotinên we re hatin. Bye.